Şiyar Mele Xidir ku dibe birayê Şêxmûsê 39 salî ê ku di êrîşa li kampeke penaberin li bajarê Augsburgê hatiye kuştin, ji bo Rûdawê ragihand ku hîn jî sedema kuştina birayê wî nehatiye diyarkirin. Polîsan ji bo wan eşkere kiriye ku gumanbarê Sûrî bi çeqo êrîşî her du Kurdan kiriye. Şiyar dûpat kir ku birayê birayê wî her tim dûrî pirsgirêkan bûye. Lewma ew daxwaza sizedana tawanbarî li gorî yasayên Almanyayê dikin. Îro Şiyar Mele Xidir ji bo Rûdawê çend zanyarî li dora kuştina birayê xwe Şêxmûs Mele Xidir dane. Baş e, birayê wî baweyekî zindî li gel me ye birêz Şiyar Mele Xidir, birayê Şêxmûs li bajarê Augsburgê li gel me ye. Dema te xweş be destpêkê rehma Xwedê lê be cihê wî bihuşt be. Bi rastî ez dixwazim destpêkê bipirsim ev bûyer bi çi awayî çêbû? Derbarê sedema kuştina birayê te de polîsan heta niha tiştek ji te re negotine, çi ji te re gotine? Belê ez pêşî spasiya qenata Rodaw dikim û silavê xwe ji wir dişînim. Tiştekî xuyakirî tune ye û bi rastî em gelekî sedimên ji ber gibrayê me bêmişkile bû yanî mişkilî wî tune bûn. Gelekî mirh bû heta bi elmana bi zimanê xwe digotin digo ev Zilam zîye zîye nêt e yanî gelekî gelekî baqil û baş e. Ji ber wilo sedmel me ket ge her du birayê me yanî birayê min jî û û ê me yî kurdê Iraqê jî ew jî birayê me yî. Sedmak bi rastî li me ket bi vî awahî kuştina wan çêbû. Û Rehma Xwedê lê be, Xwedê sebrekê bide we. Bi rastî jî bi êş e ev bûyer. Lê ez dixwazim tu ji min re behsa paşxaneya tawanê ya wî tohmetbarê Sûrî bikî. Paşxaneya wî ya tawanê heye? Bi rastî em bi xwe wî nas nakin. Me di birayê min ti carî gazin ji kesekî nedikir. Çawa çêbûyî em nizanin. Yanî ka bi bi meqsûdiyê bi wek dibêje wilo bi wîr çêbûyê ev herdu kesana bi vê zilmê bi çeqoyê wilo ew kuştine. Yanî hêviya me ji qanûna Elmanî heye Gi gi zû û ne dereng vê qediyê hel bike. Yanî divê em nas bikin ka ji bo çi evî zilamî van her di kesana kuştine. Heta ana tiştekî xuya tune yê. Baş e, ji bilî sedemê bi çi hatiye kuştin û hûn nizanin em bêjin çawa hatiye kuştin, termê wan li ku derê hatiye dîtin? Em zanin bes ev her du kesana li vê wek dibêje li vê kampa a penaberiyê ne yek li xwarê rûdine û yek jî di ser wî re yê odayê Birayê min deng dike, deng dike, dengê hevalê xwe dike, cîranê xwe dike, dengî tê, hewarayî tê. Birayê me ji jor dadikeve, ji xurfa xwe dadikeve heta deriyê xwe jî vekirî dihêle. Çaya wî, pakêta wî, telîfonayî li ber ciyek lê rûdinê hiştibû. Heta derî vekirî hiştibû, bi hewara vî dengî çûbû. Çûbû dîbû yanî nû ev zilam û ev zilam bi hev ketine. Kanî navên çî kiriye ka ew jî wan ji hevdû cûda kiriye kêr li pişta wî dikeve ji paşî de. Berê pêşî me bihîst got gotin wela li serî wî ye piyê wî ye. Em gelekî yanî wek em êşiyan, em çûn cem polîsa, me got em dixwazin bes nas bikin ka ev kesê gi li wan wilo kiriye bi rastî serê wan jê kiriye, serê wan ne bi wan ve ye. Kam dixwazin yanî tişkî hûn ji me re zelal bikin. Hingî em israr bûn em me dixwest yanî em nas bikin. Got a qediye îstîlam kiriye got serê wan li ciyê kêr li pişta birayê we ketiye yek kêr tenê lê ketiye birayê me di ber xwe dayê pêl destî wî kiriye pêl destî wî kiriye zêdeyî wilo tiştek ji me re zelal nekirin. Belê. Tê gotin ku termê wan di gilêşdanê de hatiye dîtin. Her çend ev gotin nexweş e jî, giran tê. Lê rast e ev tişta? Em nizanin. Em bi tiştekî nizanin. Hew êvarî me bihîst got pîreka wî teyî pîrekayî ji me re got. Got tiştekî wilo yanî heyî dibêjin Birayê we û xelk na yanî hicûmî wan kirine. Baş e ew kesê êrîşkar Belê. Baş e niha polîs dibêjin termê wî xistine nav gilêşdankê. Termê wî di beradê de ye. Erê ew jî û birayê me yî dijî. Termê wan hîna nedanime. Hîna tehqîq li darê hîn tiştekî zelal tune ye. Baş e derbarê ew qurbaniyê xelkê Silêmaniyê hûn tiştekî derbarê wî de dizanin malbata wî telefona we kiriye? Bi rastî em nizanin dilê me jî gelekî ser wî êşiya ye ji ber ew jî temenî 55 sal e 54 sal e Ew jî xwedî zarok e û birayê me jî xwedî zarok bû. Yanî dilê me gelekî ser van kesa êşiya ji ber gi zarokê wan li dû wan man. Pîrekê wan man tenê yanî barê wan giran bû. Belê. Em hêvînê gi qanûna Elmanî heqekî gelekî wek dibêje bi Qasî bid vî vî evê gil wan û wilo kir. Ê gi gi ev zilma li wan kir. Baş e ew qurbaniyê ji Silêmaniyê, Silêmaniya Kurdistanê, Başûrê Kurdistanê. Kesek ji malbata wî hatiye ser termê wî? Me kesek nedî, em du roja li wê de man. Em li wê de man ji bo ku em bes nas bikin bê termê wan li kî de ye û sebeba Kuştina wan çi? Kesekî tiştek jî ji me re zelal nekir. Em li wê de bûn ê me malbata me em gelek in li Elmanya. Em zêdeyî sed însanî çûn wê de bi pîrek û bi zilam bi hewara wan ve ji bo em nas bikin ka sebeb çi me kesek ê Kurdê Silêmaniyê me ti kes li wê de nedîtin ji mirovî wî. Baş e kek Şiyar careke din serê we sax be rehma Xwedê lê be Xwedê sebrekê bide we û zarokên qurbaniyan. Şiyar Mele Xidir birayê Şêx Mûs li bajarê Augsburgê mêvanê me bû. Gelek spas ji bo amadebûna te. Gelek spas ji we re jî.